Wabe, ew dinûke bû tawa bijît neşerte. Ez Warvîn Îsmaîl im, xelkê parêzgeha Duhokê me. Ji dayik bûye sala 1985 me. Nûke jî her akincî me li Duhokê. Fetreyeke dengoyek belav bû li nav sosyalê û li va kenala ku hevşêwê min gelek seriyê yarîkerê Brazîlî û pêştir yana Real Madrid û nûke yana Manchester United Casemiro çît. Beriya çend saleka teqrîben 2012 13 biraderek min yê hey rismek destpêka wî jî bû her wesa. Rismekê min û yê wî berawird kiriye li berê ku her wî bû min firê kiriye ku ez pê agehdar kirîme ku tu gelek şiklê vî vî yarîkerî didey. Piştî berniyazbûna wî û hatina wî bo yana Real Madrid û xelkê Duhokê bi şêweyekê gelek gelek yê yê berfireh li cadê û li ciha û li cihê giştî hemî çend têk min bibînîtin wî tiştî bû min diyar ket ku ez şiklê wî yarîkerî didem. Babê min yek ji yarîkerê yana Duhok bû. Du bira min hene her du yarîker bûn yana Duhok yana Gare. Min bi xwe werziş ya kirî li va sahên biçîk birader min ket zanin me dibînin zanin. Xwedê piştî ev deng û basa wisa belav bûy şêweyeke gelekî zor yanî xaseten sîk û bazara yanî şiktê danîne di mihtac bî biçiye sîkê biçiye bazarî çi digel mal çi bi tenê yanî min bi xwe hay jê nîne bes xelek wextê mirovî dibînin ekser tên qesta mirovî diken. Yan daxwaza wê negîte. Wextê ewil car me dîtî rastî gelek pêxweş bîn yanî gencê bajêre Duhokê bit û labê xulkê labekê cîhanî dit yanî wextê me wênê wan dayîne berek dabêjî ev her du heval cêm bikin. Bûyî bi xwe jî yanî tiştekî xweş bî wextê ewil car ew lab dîtî û gotî Xulkê wî dit yanî tiştekî can bî. Rast e gelek ez û ew ştiyekîn bes heger tu bê Bexdeyê heft sal ez wî meztir im yanî ew şikilê min dide ne ez şikilê wî didim. Û gelek şimêje Brazîl Real Madrid bi şêweyekê neyê tebîî ez teşcîa dikem yanî gelek gelek Rabûy me mayî me li pêş yariyê di Brazîl direngî şev, pêşî Real Madrid çihînê bîtin. Yanî ez cumhurê wan me. Vêca ez wî bibînim an ez wî nebînim, hejêkirina Brazîl û Real Madrid tiştek ev min cudayî wî. Ew her du bavek e. Ew bi rexm. Lê her du git tiştê jî. Ez xwe ji babê xwe û ji birayê xwe me me kareke di binemalê de hey em asingerî. Mêhna me asingerî ye û her şolekê tu bikey lazim e pêşveçûnê bi xwe ve bînîtin. Xwe li dîzaynê me yê wergirtîn, di gavê asingerî jî dikeyn û dîzaynê jî dikeyn û yanî hemî ya bûye xema me. Em şolê me binemala me ev e em asingerî.